Cemaata misilmanay ezîz e esîl e zêde qedirgiran nigê we giya sax bin. Xweda Ezze we Celle xêra we giya qebûl û mibarek bike. Wingî di vê şeva mibarek de xêr hatin, ser sera û ser çava hatin. Xêra we giyayê mezin be, xêra we giyayê qebûl be înşeallah. Vê şevê we neşkîya sir, hûn hatine ser sirra me, hûn hatine mala Xwedê, hûn hûn bûne mîvanê mala Rebbê Alemê Ezze we Celle. Metîn û Sam jî li vê derê ye, ji Sirûcê gundê Zekî ye. Mala wî ava min, bavû neqla sisiyayê, yanî bû sala sisiyayê, ji me ra salê neqlekê. Xêra miriyê xwe, xêra bav û diyê xwe, ji me ra nanekî tînê. Beriya mehekê çel rûyî berê jî bûrekî xwe yî gêncî can li Îstenbolê Eczacılık Fakültesi dixwand. Anîden qelb rehesiziyeke xwe çêbû, anjo kirin, bypass kirin, xelas nebû, çû ber rehma Xwedê. Rebbil Alemîn rehma xwe lêke înşeellah. Bira serê wan sax bê, Xwedê af û mexfîret bike. Rebbil Alemîn wefatê gênca bi we dîn nedê. Xweda Ezze we Celle kezebê we tu kesa bi wefatê ewlada neşewitîne înşeellah. Li gundî me jî va hîn di mehê xwe tu ji nekirine. Hezulfiye çû ber rehma Xwedê, Xwedê ef û aza kê. Apê min ê Ebdî Nebî Şirê çû ber rehma Xwedê, Xwedê ef û aza kê. Rehma Xwedê li wa miriyê me bê. Rehmeta Rebbê Alemê li ser miriyê cemaata hazir giya ra bî înşeellah. Misilmanê ezîz hîşev terewûha me yê dawî ye. Yanî son terawîh, yanî terawîha dawiyê. Em înşeellah hîşev li camiya xwe em dikê terewîha xwe yê dawiyê bikin. Binêrin hîn çendekî berê û rojiya Remezanê li mala me bû mîvan. Me got ax anê ax bavo roji hat çi to dikê roji xelas bû wê ye. Norê got meri çavê xwe qurçkê vekê a binêrin ro ki rojî me ma roji xelas bibê ye roji diqedê ye. Umir jî eynî wanî ye. Tu têyî ser rûyê dinyê, tu zariyekî, tu sebirê nakî tu xort bûyî, tu xort dibî, tu sebirê nakî tu gênc bûyî, tu gênc dibî, tu sebirê nakî tu zengîn bûyî, tu zengîn diwî, malî dinyê kome ser hev dikî, dizewicî, diwî xwediyê zariya, paşê tu çi dikî? Paşê têleke porî reş di bedenî te de namînê, tev sipî diwê, yanî Rebbil Alemîn diwê xwe hazir dike, Mîvaniya te yê li ser rûyê dinyê diqedêye. Tu li ser rûyê dinyê mîvan î. Madem tu mîvan î, li goreyî mîvaniyê hereket bike. Hema li ser vê nefsê xwe bêjim, em pirekî însan a, pirekî misilman a. Li ser vê dinyê em mîvaniyê xwe bîrî dikin. Em bîrî dikin. Rebbil Alemîn mezûbanekî mezin e. Xwedê mezûbanê me yê. Em jî li ser rûyê dinyê mîvanê Rebbê Alemê ne. Em vê bîr dikin û umr xelas diwê, paşê di bêr heriça dikine ser bedenê me. Ew bedenê me yê ku me qêmîşê nedikir, me qolonya tê dida, me qirêm rayê dixist, me porê xwe şe dikir, kincê nermik me li xwe dikirin, paşê me dikine binî heriyê, di bêr heriça dikine ser me. Gîha bejnekê li ser me bilind diwê, salê neqlekê ya ji me re selamek tê ye ya selamek nê ye. Dinya dinya kewanî ye, ê madem vaya gî bi me va tê xanê ye. Em vê gî nola çav û serê xwe jî zanine, em diwinine, em nola navê xwe zanin. Va dinya ji me kesekî re namînê ye. Li ser rûyê dinî em ebdê Xwedê ne. Xwedê em bes ji bo îmtihanê şandine ser rûyê dinyê. Rebbil Alemîn Xwediyê me yî, Xwedê em şandin, em kirine nava îmtihanekê. Em vê gî zanine, em bi çi misilman in? Em bi Qur'ana Rebbê Alemî misilman in. Em bi çi misilman in? Em bi sunnetê Hezretî Muhammed Mustafa misilman in. Ê madem em bi va tiştana misilman in, lazim e rehberê riyê me Qur'ana Rebbê Alemê wê û rehberê riyê me sunneta Muhammed aleyhî selatu weselam bê. Cemaata misilmana zêde naxwazim şorê bikim, hema ez yek şîreta li vê nefsê xwe dikime, yek şîreta jî li nefsê we dikime. Xwedê hewînî, em xwe kome hev kin, em hinekî hişyar bin, em xwe tope hev kin, binêrin ku yek ji Ewropê tê vê derê ku ji me re qale Ewropê dike, medhe Ewropê didê, em gî fedî dikin, em bi rûya dikevine binî erdê. Ê pekî ma ewana pir ji me çêtir in. Ma xûnê wan ji xûnê me sortir e. Na wellehî. De werin em jî dest bi durustiyê bikin, em jî durust bin, durust hereket bikin, ehlaqli win, diziyê nekin, derewan nekin, heqaretê li birayê xwe yê misilman nekin, heqaretê li cîranê xwe nekin, em misilman in, em zanin her heqe sehîbiyekî heqekî xwe li ser me heye, heqê dar û bera li ser me heye, va çewrê ku em tê de yaşemîst win, Heqekî çewrê, heqekî doxayê, heqekî qerêc, heqekî deyştê li ser me heye. Lazim em qîmetê zaniwin, em çewrê xwe gemarî nekin. Lazim em qîmetê heywana zanibin, em heywana qetil nekin. Lazim em qîmetê însana zaniwin. Di nav însana de jî lazim em qîmetê misilmana zaniwin. Lazim e em ne berde misilmana, em tu însana qazixlamîş nekin, bi tu însana em nekenin, heqî tu însana li ser piştê xwe bere nedin. Vana gî birînê me yê mezin in, loma ez qale va tiştana dikime. Tu diziyê dixwazî di nav me de yê, tu derawa dixwazî di nav me de yê, tu bêbextiyê dixwazî di nav me de yê. Tu hasûdiyê dixwazî di nav me de yê. Em hinekî din rawine jor. Tu rişwetê dixwazî di nav misilmana de yê. Tu îdareciyê qaypax, îdareciyê qan emîci, îdareciyê heram, îdareciyê navê xwe yê misilman ema eleqa xwe bi îslamê tune yî. Îdareciyê neyê di riya Xwedê de. Tu wa îdareciyana dixwazî, wa dewlet başxaniya dixwazî. Ewana li serê dewletê miletê xwe yê misilman bûne belake mezin e. Yanî ku çi belayê mezin heye se gî hîro di serê misilmana de hatiye, gî di nava misilmana de yê. Lazim e em her kesek di nefsê xwe de dest pê bikin. Semê ku yek tişt werne çêkirin, yek tişt şebaw bûn, ê lazim e hinekî em hişê xwe kome serî xwe kin. Ku em gule Quranê nakin ese, lazim e em gule Quranê bikin. Ku me gule Quranê jî nekir, lazim e em gule sunnetê Hezretî Muhammed Mustafa kin. Ku me gule sunneta Hezretî Muhammed jî nekir, lazim e em gule hiş û aqilê xwe kin. Çunki aqil tiştê rind dike ber me ra. Hema îro misilman gule nefsê xwe dikine, şope nefsê ketine. Nefsî me ra di wê felaketê, Xwedê me jî înşeellah ji zulma nefsê sitar û muhefaza bike. Rehmeta Rebbê Alemê li ser we giya ra bê. Rebbil Alemîn ku çito di vê şevê de em gehîştandine vê şevê, ku çito di vê salê de em gehîştandine vê rojiya Remezanê, Xwedê Teala rojiya Remezanê ya sala pêş me yê ku dikê werê, wê royê jî rizq û nasîbê me giya kê înşeellah. Xwedê me û ewladê me giya bigihînê wê rojiyê. Cemaata me yê di navê me de negihîştî vê rojiyê. Rebbil Alemîn înşeellah. Rehma xwe di ser wan de bibarîne. Azabennar Ya Rabbel Alemîn we ya Erhemer Rahîmîn Çito ku te li ser vê rûyê dinyê xweşî û rehetiyek dayê me yê Ya Rabbî înşeellah tu xweşî û rehetiya me yê li ser rûyê dinyê zêde bikî Ya Rabbî înşeellah tu xweşî û rehetiyekê li axîretê jî nasîbê me kî Ya Rabbî tu me ji arê cehennemê muhefaza bikî Ya Rabbî tu miriyê cemaata hazir ji arê cehennemê sitar bikî ji ezabê qebrê emîn bikî Allahumma Rabbena iğfir lena wa li walidîna wa lil mu'minîne yewme yeqûmul hisab Ya Îlahel Alemîn wa ya Erhemer Rahîmîn Roja qametê li meydana mehşerê dema ku te em însangî yek bi yek kaşe ber hesêb kirin, tu hesabê me, ê bavê me, ê diya me, ê xwişk û birayê me yê misilman giya qolayê bikî. Ya Rabbî tu gunê me giya af û mexfîret bikî. Ya Rabbel Alemîn we ya Erhemer Rahîmîn. Em ummeta Muhammed Mustafa di esra 21 de Ser du milyar nifûs ketine. Ya Rabbî zalim kurê zalima qewmê Benî Îsraîl li pêş çavê du milyar misilman xûna xwişk û birayê misilman xûna zarokê misilmanayê di qundaxê de dircînê ye. Ya Rabbî dewlet yöneticisiyê va dewletê misilmana. Ya Rabbî tu wana li dora Quran û Sunnetê kom kirin bidî. Ya Rabbî tu hiş û aqilekî bi şêrîn wan dî. Ya Rabbî ku dikê ti xêr ji vana nêse. Ku vana dikê ji vê zulmê re newine engelese. Ya Rabbî va bêsewtî wan ku dikê dewam bikêse. Ya Rabbî tu rokê pêşa me ji wan xelas bikî. Hineke ji wan mêrtir, ji wan xurtir di riya Hezretî Umer de dimeşî. Tu wana hûnî ser serê misilmana bikî wezîr. Tu wana hûnî serê misilmana ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî miha rojiya Remezanê ye. Em li ser sifra fitarê rûdinin. Hezara çêşîd û niam hene li ser sifrê me. Ya Rabbî ku çito te sifreke şeba û li vê dinyê kiriye nasîbê me yeke hîn 100,000 qatî ji vê sifrê çêtir li cennetê jî tu nasîbê me kî. Hema ya Rabbî li ser rûyê erdê pir însanê di tengayiyê de hene. Pir misilmanê bomba ser de dibarinî hene. Xwişk û birayê me yê Xazzê ya Rabbî nan tine bi nîn û avê fitarê xwe vekin. Bi gihê fitarê xwe vedikine. Ya Rabbî rokê pêşa tu wana ji wê tengayiyê, ji bin zulmê we zalim kurê zalimana xelas bikî. Ya Rabbel Alemîn te umrekî bi xêr da me, umrekî bereket da me. Te em gehîşandine miha rojiya Remezanê. Elhamdulîllah em hatin ketine dawiya miha rojiya Remezanê. Şeva Leyletul Qedrê de jî me destê xwe ber te vekir. Ya Rabbî di meha roja Remezanê de ku me çi xêr kiriye sewe rizayê te, tu wa xêrana giya ji me qebûl bikî înşeallah. Ya Rabbî girtina vê rojiyê tu gunê cemaata hazir re bikî kefaret. Ya Rabbî girtina vê rojiya Remezanê Di mavêna me û di arê cehennemê de bikî perde. Ya Rabbî em ebdê te ne, em gunehkar in, em îsyankar in. Ya Rabbî em destê xwe li ber te vedikin, bi te ve her gunehî, bi te ve her rûreşiyê, bi te ve her qusûr û kêmayiyê em hatine mala te, bûne mîvanê te, em zanin rûyê me tune em va destana li ber te vekin. Hema tu Rebbê me yî, em vê jî rind zanin derê xêncey deriyê te tune ne. Me xwe li deriyê te girt, me xwe li te girt ya Rabbî, tu va destana boş ve megerîne ya Rabbî. Ya Rabbel Alemîn, înşeallah cennetê rizqê me û miriyê me teva ke. Ya Rabbî, li cennetê vexwarina tasek ava Kewserê ji destê ew pêxemberê ku me bî giya îman dil da pêkirî. Ji destê Nebiyê Muhterem, Nebiyê Zîşan, Fexrê Kaînat, Eşrefî Maxlûq, ji destê Hezretî Muhemmed Mustefa nasîbê me giya ke. Ya Rabbî! Riya qiyametê li meydana mehşerê me ber mede, bê hîdayet, bê şefaat, bê kîtab. Ya Rabbî me ber mede ji pirsên, ji sualên bê cewab. Ya Rabbî me û miriyê me giya. Teva bi rûyekî spî derbas bike ji roja hesab. Ya Rabbî me û miriyê me teva emîn bike, muhefaza bike, sitar bike ji êr û ji ezab. Ya Rabbî rojiyeke din e Remezanê rizqê me bike. Ya Rabbî hîn pir rojiya bi rizqê me bike. Ya Rabbî di rojiyê de înşeellah bi rastî nola tu jê razî girtina rojiya Remezanê nasîbê me ke. Bira em wê rojiyê bes bi zikî xwe û me'dê xwe tenê girtin nedin. Bira em hiş û aqilê xwe, çavê xwe, mejiyê xwe, guhiyê xwe û bi devê xwe girtin bidin ya Rabbî. Rojiyeke tu jê razî nasîbê me giya ke. Ya Rabbî înşeellah tu rehma xwe li miriyê cemaata hazir giya ke. Li ser ruhê miriyê cemaatê. Li ser ruhê Pêxember aleyhî selatu we selam re em ê gî tev carekê ji dil de bi hev re bixwînin El Fatiha me'es selewat. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu Dost û hevalên ezîze hêja Îşev li ba me înşeellah em dikê sivra fitarê rêxine. Ku hûn kî hez dikin vê şevê werin li camiyê teve me fitarekê vekin, ji kerema xwe re ji min re dengekî bişînin, bêjin Seyda îşev em jî mîvanê te ne. Emanete Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de. Çiqas bi kêfê wan te li vî halî razî ne çiqas bi. Na na şorbe bes e. Şorbe heye. Şorbe bes e bes e. Em nora navê xwe zanin, va dinya ji me kesekî re namînê. Li ser rûyê dunî em ebdê Xwedê ne. Xwedê em bes ji bo îmtihanê şandine ser rûyê duniyê. Rebbil Alemîn Xwediyê me yî, Xwedê em şandin, em kirine nava îmtihanekê. Em vê gî zanine, em bi çi misilman in? Em bi Qur'ana Rebbê Alemî misilman in. Em bi çi misilman in? Em bi sunnetê Hezretî Muhammed Mustafa misilman in. Ê madem em bi va tiştana misilman in, lazim e rehberê riyê me Qur'ana Rebbê Alemê bê û rehberê riyê me sunneta Muhammed aleyhî selatu weselam bê.